Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette yek. Xudan em te şikir dikin. Xwedayê pîroz, Bavê me yê li ezmana, em te şikir dikin, menê gi te lawî xwe şand ji me re gi kanibê bi qurbanî me bê ya Xudan. Ya Xudan em te şikir dikin li ser hediyeyî te ji me re şandî, hat xwînê xwe li ser xweçê ji ber min û xêrî min ve rijan gi heta gi em xilas bin, em te nas kin ya Xudan, tu kî ye û tu çi ye. Tu Xwedêkî hêja ye ya Xudan, tu Xwedêkî hezkirinê ye. Em te şikir dikin li ser hezkirinê te ji me hez kirî. Em te şikir dikin ya Xudan. Xwedayê pîroz, ez li mê dikim bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz Xwedêkî yek. Emîn. Mesîh lawê Dawid, lawê Îbrahîm. Îbrahîm bavkê Îshaq, Îshaq bavkê Yeqûb û Yeqûb bavkê Yehûze û Biroka. Yehûze bavkê Ferês û Zerêh ji Semar. Farês bavkê Hesrûn. Hesrûn bavkê Aram. Aram bavkê Emînedeb. Emînedeb bavkê Nehşûn. Nehşûn bavkê Selmûn. Selmûn bavkê Boaz ji Rahab. Boaz bavkê Ubeyd ji Raûs. Ubeyd bavkê Yese. Yese bavkê Padşayê Dawid. Padşa Dawid bavkê Silêman ji jinê Ûriye. Silêman bavkê Rehebeam. Rehebeam bavkê Ebiye. Ebiye bavkê Ese. Ese bavkê Yehoşefat. Yehoşefat bavkê Yoram. Yoram bavkê Uzeye. Uzeye bavkê Yosem. Yosem bavkê Ahaz. Ahaz bavkê Hizqiye. Hizqiye bavkê Menese. Menese bavkê Emon. Emon bavkê Yoşeye. Yoşiye bavkê Yekonye û Birako. Heva di wextê sirgûnbînî Babêl. Yekonye bavkê Şeeltiîl. Şeeltiîl bavkê Zerûbabêl. Zerûbabêl bavkê Ebîhûd. Ebîhûd bavkê Elyaqîm. Elyaqîm bavkê Azûr. Azûr bavkê Sadûq. Sadûq bavkê Axîm. Axîm bavkê Elyûd. Elyûd bavkê Elîazar. Elîazar bavkê Metten. Metten bavkê Yeqûb. Yeqûb bavkê Yûsef, mêrê Meryem a gi Mesîh jê bîye. Ji Îbrahîm heta bi Dawid 24 cîl ne û ji Dawid heta sirgûnbînî Babêl 24 cîl ne û ji sirgûnbînî Babêl heta bi Mesîh 24 cîl ne. Bûndinê Mesîh Honobî. Dêkê wî Meryem bi dergîstî bî bi Yûsêf re. Berî bizewicin bi hal bî ji rihî pîroz. Û Yûsêf merîkî rind bî nexwest Meryemê riso bike. Difikirî wê bi dizi berdê. Hew difikirî û melokê Xwedê di xew do vê ro deng kir. Vê ro got, Ya Yûsêf lawê Dawid, metirs gi tu Meryemê bibê. Qiçkî dizikî wê do ji rihî pîroz e. Hewê lawikî hûnê û nêv lêkê Yesûa. Yanê hewayê miletî xwe ji gina xilas bike. Hev tişta giyê bibe gi gotinê Xwedê di pêxembero de were ci. Wek pêxember Eşeye gotî, Havaya qîzik êkê bi hal bibe û lawikî hûnê û êkê nêv lêkin Enmenûîl. Yanê Xwedê bi me re ye. Wexta ku Yûsêf ji xew re bî, wek melok vê re gotî kir û Meryem bir cem xwe û nêzîk Meryemê nebî heta lawê xwe yî mezin bû û nav lê kir Yesûa. Ge pirsik kesî heye, suolik we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00 961 71 93 72 67.